Û hûn bi xêr û silamet hatin nav miletê xwe. Karê gewekiriyê cihê serbilindayê ye û miletê we bi we serfiraz e her dem. Û tiştê gewel ber dadgeha di wan cihê tarî digotî giş gihaştî miletê we. Ev tiştê we gotî cihê spasiyê ye û cihê cîkî gelkî mezin tê de heye di nav miletê Kurd. Hûn hatin nav miletê xwe di zerfekî gelekî hesas û deqîq de ê ge welatê me têr derbas dibe. Zerfekî ge miletê Sûrî têr derbas dibe. Li hemû kolana milet derdikevin doza azadiyê dikin, doza mafê miletê xwe dikin. Doza اعتراف الدستوري بوجود الشعب الكردي dikin ke ثاني اكبر قومية في البلاد. Doza zimanê Kurdî dikin. Doza azadiyê doza a yekemînê di daxwazê miletê Sûrî tevî dê. Doza guhertinê di hundirê vî welatî dikin, guhertinî silmî demokratî ku ev welat em dixwazin felen guhertinî silmî demokratî tê çêbibin. Hûn di vî warî de di van zirûfê hesas û deqîq de daketine û hatine nav miletê xwe, miletê we spasiya we dike û em jî wek lijna siyasî Partiya Yekîtî bi navê wan teva em siyase em spasiya we teva dikin û spasiya hemû hêzên siyasî ê ku hatine piştdariya me dikin di vê derketinê û di vê kêfê de her û her hûn ê cihê serbilendayê bin û hûn ê di dilê miletê xwe de bin. Û saeta we xweş be, carek din hûn bi xêr û silamet hatin nav miletê xwe.